Stûdyo Hesen Qasim, Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Mamosta Hesen tu bi xêr hatî. Îro roja zimanê Kurdî ye, ber zimanê dayikê ye. Kurdî jî yek ji zimanên cîhanê ye. Min hez kir wek mamosteyekî ji te pirs bikim. Çiqas ji bo me Kurdan ev ziman girîng e û parastin û pêşxistina vî zimanî? Spas. Berî her tiştî ez zimanê dayik roja ziman roja cîhanî a zimanê dayikê li tevayê gelan û bi taybet gelê me yê Kurd ez pîroz dikim û li we jî û li karmendê we jî. Zimanê dayikê armanca avakirina nasnama kesayetî a rewşenbîrî a civakî. Zimanê dayikê bingehek heşmendî Ji kesayetiyê çêdibe. Ew zarokên ku nuh çêdibe zimanê wî bi şîrê bi şîrê diya wî mezin dibe, biçik dibe. Û wilo heta digihîne meselen mesailê xwe, fikrê xwe, ramanê xwe bigihînin mileta yani. Tişkî yanî ruhî ye. Yanî axaftina ruhê kesayetî ye. Ziman. Yanî ne tişkî wek dibêje hesan e û ew tişkî hemişî ye yek li ber nesekine. Ziman yanî kiyanê însan dihedidîne. Li ku ye, cê wî li kuî derê ye, ji kuî derê ye, ji navî çi ye, ji kîja miletî ye, seqafeta wî çi ye, yanî kulturê wî çi ye. Yanî ziman va mesaela giş dihedidîne. Ji bo wilo giringiya ziman gelekî pir e. Berê li ziman tu bi xwe jî meselen tu xelkê Rojavayê Kurdistanê yî, li Rojava ziman qedexe bû. Qedexe bû. Yanî em hemû bi dizî fêrî xwendin û nivîsandina bi kurdî bûn. Tê bîra min dîwaneke rehmetî Cegerxwîn hebû, me rojnama Tişrîn, Sewra, Be'es lê dipêçand ji bo ku kes nizanibe ku dîwaneke Cegerxwîn bi me re ye. Em bi vî rengî fêrî fêrî ziman bûn. Lê niha ziman êdî serbest e. Ti asta perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî bi zimanê kurdî? Wellahî ezmûnek baş e. Yanî Şiklekî am baş e. Lê xwezî yani tiştên wê yani kêmayîn wê hene. Mesela yani tim dibêjin meselê perwerdê gerek bê parastin ji mesela îdeolojî. Ev aya mumkin e hinekî heye di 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 rêbazê Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. A di dua mişkile pêşroja va va tulaba va teleba. Heta kînga mesela wê karibin berdewam bibin di xwendina xwe de. Ji ber gi em zanin pê da pêdan di vê meselê tund e yanî ana talib heta wê sefê 12 bixwîne piştî sefê 12 wê here ku. Di şî ema unîversîtê hene zanîngeh ava kirine li roj. Ew jî ew jî danpêdan bi wa tund e yanî mehellî ne. Yanî ana tu bixwaze wela tu piştî bekalorya tu bixwaze her dewletekê xwendina xwe berdewam bike tune ye. Zankoyê wa em ê tune ne yanî ew ew me gelekî em ser vê mesela hanê me me em iştexilîn û me gelek muhawelat kirin lê mixabin timî muhawelatê me digihan cîkî disekinîn yanî. Ji ber derecê li ûla heta gi tu bixwaze danpêdan bi zimanê te hebe bi rêbazê te hebe Divê xîtaek siyasî ji te re hebe. Divê tu kiyanik be, kiyanikî iqlîmî be, wek meselen federalî be ya meselen dewletek be ya îmaretek mu'teref be. Ema ê men haka waqe'l hal ne tişkî wilo resmî fermî tune yê li cem me. Lê ema zim niha perwerde bi ziman e, ev kêmanî zimanê dayikê ye li wê derê perwerde pê pê tê kirin. Ez dibêjim gerek me giş hare yanî em giş pê pê demekî xewn bû mamoste Hesen. Bi rastî xewn. Ne ne bes xewn bû. Wellahî êm tê bîra wek nihaka cenabê te jî şnexirî. Elifbêtek hebû a a Seydayê Osman Sebrî bû. Tê bîra min. Yanî bi yekî girtin baqlê min dor şeş sala ew xistin zindanê. Ji bo pirtûkeke biçûk ya alfabê. Ji bo wê çikên û kav çima ve li cem te. Yanî ev siyasetê li ser me tebiqîn mesela ziman muhim bû ji war tecihîlikê têxin vê mesela hanê yanî ke vî kesayetî dûrî zimanî bixin, dûrî kulturî bixin, dûrî. Meselen ruhê wî netewî bixîn te fêm ji ber ziman hestek netewî bilind dike di nav çikê de. Hûn çend xwendekar li vê derê li cem we hene, xwendekarên me yên Rojavayê Kurdistanê? Xwendekarê Rojavayê Kurdistanê bi debit 37,000 xwendekar. 37,000. Cemî merahila. Ji xeyrî camia taban zankona. Heta bekalorya. Heta bekalorya. Ji sefê yekê ji pola yekê sefê yekê hetanî sefê 12. Çend mamoste hene hûn? Mamoste li gor ihsaiyatê talî 975 mamoste hene. Aha. Baş e mamoste Hesen. Hûn di perwerdeyê de çiqas girîngiyê didin zimanê Kurdî? Ême taban berê ji bo min vê mesela nû em wek penaberin li vê dêrê Rojava ê Rojava em me digot meselen em vegerin belkî em nikaribin îndîmacê bikin meselen di rêbazê wa de di xwendina wa de. Lê me dî me dirêj kir ji bo wilo ana biryarek derxistin hikûmeta Herêmê Kurdistanî Wezareta Perwerdê tulabê me jî xistin nav tulabê xwe. Yani têkel kirin. Heta sefê pêncan haka ke yani muhawela ewil. Û piştre îca hêdî hêdî wê bi sefê şeşa û hefta hetanî bigihên zanko yani bi nefsa zimanê taban zimanê soranî. Soranî. Dema ku ez dibêm zimanê Kurdî her her zaravayê soranî be kurmancî be ferq nake mesela soranî kurmancî ferq nake. Xelkê me destpêkê hinekî ditirsiyan min çend dîbeyt û program jî çêkirin. Min got netirsin hûn vê derê ne li vir zaravayê soranî fermî ye li vir mesela li Hewlêrê be li Silêmanî be. Digotin zû fêr nabin û zehmet e fêm nakin lê ez bawer dikim hêdî hêdî Erê ma mecbûr in cibarî yanî ana ê ê sefê yekê û didwa zû teqebul dikin. Bes êk heta sefê çara xwendibû bi erebî mesela zimanê erebî bi şeklekî mubaşer wilo rastixwe têkeve rêbazekî kurdî zimankî meselen xerîb li ser gelekî zehmet bû. Heta mamostê me taban îca korsat ji war çêkirin û hinek tedrîb çêbû hêdî hêdî niha Umur maşîn. Weke destpêkê xelk ne aciz e ez dibêjim. Na na ana. Pêra hatin. Bû bû tişkî normal yanî xelas. Zarok jî zû fêr dibin. Hinek zarok li vê derê çê li vê derê çê dibin. Belê belê. Yanî nava xelkê vir de çê dibin. Û hinek malbat hene kek Hesen meselen berî ji 2011 ve hatine vê derê. Yanî berî ku şerê navxweyî li Sûriyê çê bibe hatine vê derê. Ê li vir edî xelas edî Bû tebîî. Edî bûne beşekî ji vê ji vê civakê. Baş e hûn hewl didin Kurmancî jî latînî bixin nava sîstema perwerdê? Haliyen tişkî wilo tune yî bes hinek hewldanên ferdî hene, mubaderatin ferdî hene yanî û destê wa sax be ew rêxistina Cûdî alîkar bi me re di va mesaela carna korsna çêdike ji teleba re ji mamosta re bi zaravê Kurmancî meselen wan fêr dikin. Ti pêwendî di navbera we û nivîskarên Rojavayê Kurdistanê de hene yanî yên rêveberiya xweser? Ê rêveberiya xweser. Hûn û rêveberî. Carna jê wek munazerata çêdibe yanî ema pêwendiyê wilo bi şeklekî mubaşer tune ne na. Bes me xwest em alîkar bin, me rê pêşwa kir, mesela danpêdanê heta Par û berî berî çend salkî me ji wan got heger hûn dixwazin rêbazê we danpêdan pê bibe xeyê wa ye wekîlê muneza wekîlê menahicê duwelî li Beyrûdê ne. Ez ê enawîna bidim wan û erqamê we telîfona bidim wan. Bes pêwîst e munezama ê munezama UNESCO UNICEF e. Mu'teref in cemî'ê duwelê alemî din. Haka Xelîcê Sîne heta Kurdistanê nifsa wa rêbaza tîne. Bes karibin yanî pelkekî piştgîrîkê xîtaek siyasî jî hetkê mesela niha ana Amerîkî mewcûd in li wê dirê karin ino exê va mena hica bifiroşin van kesa difiroşin firotin yanî û tercimin tercimin bi Kurdî bi Erebî bi Îngilîzî yanî heq tercemê mewcûd yanî ê nebû heta roja îro tişkî wilo nebû. Ez dibêjim çiqas mesela perwerdê dûrî siyasetê keve ya rast ew e. Divê tu caran aliyên siyasî meseleya siyasetê nexin nava. Qediye mamoste zane yani tu bikin neke yani ana tu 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 îro mewcûd wek îdarak he îdara zatî em ê bêjin. Eger wek îtîrafek siyasî tune be ya meselen cihetek piştgiriya te neke Kes menahica nafiroşte. Çikî ew girêdayî, em bêjin em nebêjin girêdayî bi mesela siyasî ve. Negin wela siyaset tedexulê di mesailê perwerdê dike. Na. Bes heta ku tu va rêbazê xwe tu bînî tu bieminîn divê tu xîtayek siyasî bînî. Divê piştgirîk ji te hebe. Xeter li ser metirsî li ser zimanê kurdî heye? Na. Li gor fikra te. Na. Na. Bilakis ana mecal bêtir çêbûye. Na wek dibêje hêdî hêdî Fisfor çêdibin, asta xwendinê bilindtir dibe, bêtir dimeşe bi tetewurê re, bi menahicê hedîs re. Na xeter tune ye. Bes divê hayê me ji vê mesela hanê mesela danpêdan divê çareserîk jêr bê danîn yanî. Li cem me Rojava ji berê de yanî di mala xwe de kes bi erebî nediaxivî. Na. Ne li cem me. Meselen dayikên me bi erebî nizanîbû rastî. Diya min rehmetî bi erebî nizanîbû. Yanî em li mal di mala xwe de bi kurdî şarê de kurdî de her derê de kurdî. Bes di medreseyê de çê nedibû me kurdî biştexile. Mala te ava zor zor spas. Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûrî mîvanê me bû. Spas ji we jî. Mala te.